Bismillahirrahmanirrahim. Teqlîda xeyrê Misliman. Gelî cemaeta Mislimanan û gelî xwişk û birayên hêja. Xuda me ummeta Muhammed hiştiye dawiya hemû ummetan. Lê me kiriye çêtirê hemûyan. Ji xwe pêxemberê me jî serokê hemû pêxembera ya û eşrefê mexlûqa ya. Îdî dema em bi sunnetê pêxemberê xwe bigirin, vê izzet û şerefa xwe muhafaza bikin, bextiyar em in. Lê eger em xwe nas nekin, li pey qewm û komelê dîtir bimeşin, em ê wê şeref û izzeta xwe winda bikin, hem li dinyayê hem li axiretê em ê şerpeze û perîşan bibin. Xuda dibêje, Gelî awanên bawerkirina, hûn Yehûdî û Filahan ji xwe re dost negirin. Lewra awanan xwe bi xwe ji hev re dost in. Yanî Yehûdî ji bo Yehûdiyan, Filah ji bo Filahan dost in. Îdî çi kesê ji we misilmanan Yehûdî û Filahan ji xwe re dost bigirê, li pey wan herê, bi rastî ew ji wan e. Yanî çi kesê misilman Yehûdî û Filahan ji xwe re bike dost û ji dînê wî, ji urf û adetên wî hez bike û li pey wan herê, îdî ew jî ji wan e û wê roya qiyametê jî her wekî wan bête cezakirin. Xuda bi vê ayetê dostaniya xeyrê misliman û teqlîda wan ji bo me mislimanan heram û qedexe kiriye. Ne heyf ku îro em misliman bi qiyafetê xwe, bi cil û lîbasên xwe, bi tiraşa serê xwe, bi şeklê rû û simbêlên xwe, bi eyd û merasîm û sersalên xwe, heta bi xwarin û vexwarinên xwe teqlîda xeyrê misliman û teqlîda neyarên dînê xwe dikin. Gelê xwişk û birayên hêja, em misliman xaseten xort û ciwanên me çiqas bêxîret in. Hele herin li welatên xeyrî muslim bigerin, hûn ê rastî çend kesan ji wan werin ku teqlîda me muslimanan dikin. Mixabin hûn yekî jî nabînin. Pêxemberê Xuda dibêje, Çi kesê xwe bi qiyafet û urf û adet û îd û merasîmên xwe têxê şeklê qewmek ew ji wan e, ew ne ji meta min e. Teqlîd zillet e û xiyanet e. Lewra Xuda Musliman ezîz xelq kiriye. Ew xwe bi teqlîda xeyran zelîl û rezîl dike. Xuda dibêje, Welîllahil îzzetu welî resûlîhî welilmu'mînîne. Sûretê Munafîqûn ayeta 8. Îzzet û şeref û serbilindî ji Xuda re ya, ji pêxemberê Xuda re ya û ji bawermenda re ya. Hem teqlîd bêçaretî ya û nezanî ya. Lê yek ji van wesfan jî ne layiqê misilmana ya. Ya Reb, tu hiş û eqil bidê me misilmanan da em ji xewa xefletê hişyar bin û xwe ji qirêja teqlîdê pak bikin. Gelê xwişk û birayên ezîz, baş guhdarî bikin, pêxemberê me vê manzara me ya îro 1400 û çend sal berê di eynika pêxemberî de temaşe kiriya, halê me dîtiya û gelek pê mehzûn bûye, gotiya, Gelî ummeta min, ez bi Xuda sond dixwim, Wê zeman werê hûnê li pey rêça wanên beriya xwe yanî komelên xeyrê mislimanên derbasbûyî bimeşin, hûnê wisa bi koranî û bi nezanî û herfîyen teqlîda wan bikin ku eger yek ji wan xwe têxê qula hirçê, hûn nabêjin gelo ev tevger rast e yan na, bi fayde ye yan tehlîke ye, hûnê jî xwe têxin. Eger yek ji wan bêedebîkî bêedebî bike û di nav rê de eşkere bi jina xwe re zina bike, hûn ê jî li pey wan herin û wekî wan bikin. Ne heyf û 100 car heyf ku îro em misliman xaseten nesla ciwan hatine vî halî. Gelî mislimanan, ma qey tu xîret bi me re nemaya? Em her dem temaşe dikin, neyarên dînê me li Qur'ana me, li pêxemberê me û li muqeddesatên me bi her hawayî heqaretan dikin û em hê jî teqlîda wan dikin. Awanan çi qiyafetên bêedeb û çi şeklê tiraşê wekî meymûnan îro îcad bikin, sibehê ew tişt li nik me ye jî. Gelo ev tehdîda pêxemberê me ne bes e ji bo me? Ewî dizanî em ê bi koranî bikevin vî halî. Lewma me hişyar kiriye û gotiya nebî nebî hûn teqlîda xeyrê misliman bikin. Lê ne heyf ku îro em guhdariya pêxemberê xwe nakin, em bi her hawayî heyata xwe teqlîda xeyra dikin. Teqlîda xeyrê misliman koraniya, nexweşiya îradeya û zeîfiya şexsiyeta mirov a. Lewra kesê teqlîda xeyran dike ew xwe bêkêr û bêrûmet û beyhûde dibîne, îdî xwe dixe qiyafetê xeyran. Xwedê giravî qedr û rûmet dide xwe, lê ew nizanê ewî temamen xwe rezîl û qeşmer kiriya. Gelî xort û ciwanên misliman, hişyar bin. Lewra misliman hişyar a. Li îrada xwe xwedî bin, lewra misliman ne dûvikê kesê dîtir a. Jêhatî û xebatkar bin, lewra misliman ne esîrê qewmên dîtir a. Hezretî Resûlullah dibêje, Çi kesê du rojên wî wekî hev bin, ew di xisarê de ya. Yanî lazim e misliman bixebitê, bi her hawayî rû bi rû, ro bi ro pêş de herê. Genî mezin û îxtiyaran, wezîfa mezin li ser milê we ya. Hûn xwe ji hereket û tevgerên xort û ciwanên îro dûr û bêpar negirin. Eger hûn li wan şîret nekin û hûn bi xwe ji wan re nebin nimûne, wê Xuda ji we hîsab bixwazê. Lewra Pêxemberê Xuda dibêje, Gelî mislimanan, her yek ji we Ji bo wayên bin dest û bin hukmê xwe wekî şivan e. Li bal Xuda ji her hal û tevgerên wî mesûl e. Êdî lazim e her mezin piçûkên xwe terbiye bike, dînê wî pê bide naskirin, terbiya pêxemberê me nîşan bide da ku mîjiyê wî zarokî vala nemîne û li pey kesê dîtir neçe, teqlîda wan neke. Em bi milyaran Li zarokên xwe xerc dikin ku filan mektebî bixwênê yan filan sinetî hîn bibê, lê ji bo ku dîn û terbiya pêxemberê xwe hîn bibê em tiştek lê xerc nakin. Lê dema ji rê derkevê û zirarek bide dê û bavê xwe yan bide derdora xwe em nifir û şikayetan dikin. Lê beyhûdeya pêxember eleyhîsselam dibêje. Her zarok li ser fitreta dînê îslamê ji dayika xwe dibe. Îdî paşî eger da û bavê yehûdî bin wî dikin yehûdî, eger fileh bin wî dikin fileh, eger misilman bin zarok jî dibe misilman. Xudayo, daxwaza me ji te ev e tu fêm û hişek rast bidî me û nesla me ya ciwan da em hişyar bin, xwe nas bikin, li pey neyarên dînê xwe neçin. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam. Kelamullahil melikil ezîzil ellam.